Dengê jinên Efrînî li cihekî dûrî Efrînê bilind dibe. Ev der gundê Tel Nesrî yê girêdayê bajarê Tel Temir li Cizîra Rojavayê Kurdistanê ye. Tê de hejmarek ji malbatên Kurd ên ji Efrînê derketine hatine bicihkirin. Candan Osman behsa roja derketina xwe ji Efrînê dike. Mecbûr bûn em ji bo êrîşên dagirker bi balafirên xwe bi çekên xwe yê giran li ser Efrînê de. Wekî din em mecbûr bûn em wek gel em ji Efrînê derkevin ji bo em zarokê xwe biparêzin, ji bo zarokê me netin kuştin, netin qetilkirin, me zarokê xwe wekî dibê xelas kin em derketin ji Efrînê xwe. Lê ema wekî dibê dîsa em ji Efrînê xwe derketin. Lê ema em di her wextekê de em xwe wekî dibê xurt dikin ser karê xwe, em ber xwe didin, em zimanî xwe wekî dibê winda nakin, çanda xwe. Em her tim wekî dibê li ser vê tiştî dixebitin ji bo em biftilin Efrînê xwe vegerî Efrînê xwe wekî dibê demekî nêzîk em wekî dibên vegerin. Şêniyan direvînin, îşkence dikin, talan dikin, milk û malên Efrînî şaxên şikestî yên darên zeytûnên xwe bi xwe re digerînin. Bavê Xebat bi şêwezarê Çiyayê Kurmênc deng dike û daxwaz dike ku ew di bin parastineke navdewletî de vegerin nav Efrînê. Dixwazin ji dewletê navnetewî bi bi arkê xerab bin. Yani li pîşa alemê giştka Efrîn hat dagirkirkirin. Sivîl hatin kuştin. Kesî ti ti ew li hember dagirkiriya Tirk neda. Em niha dixwazin Umam Mutehîde ye, Mujtema Duwelî ye bi qerarina derxînin hev miletî Efrînê vegerê di bin damanatên duwelî de û dagirkeriya Tirk ji Efrînê înha bike. Yên parastina gel me bi çavên xwe ev tişt dît. Li wê derê bi qilêşên xwe şer dikirin. Komeleya Mafê Mirovan li herêma Cizîrê daxwaz kir her kes û aliyê ku sûc û binpêkirin li hember welatiyên sivîl ên Efrînê kirine li gor biryarên dadgehê bêne cezakirin. Pîran, daykan, xortan. Em dixwazin dengê miletê gogmayî û ê gog koçber bûye em bigînin hemû dewletên navnetewî gogê ev êşaya bê sekinandin û ev milet vegere ser erda xwe û dagirkeriya dewleta Tirkî ji vê erdê re bi dawî bibe û kesê gogê çi sûcê şer kiriye di heqê van sivîla de bê mehkemekirin û bê muhasebekirin. Li ser rêya vegerê kar tê kirin. Xelkê Efrînê di her roj û helkeftekê de girêdana xwe bi axa xwe ve nîşan didin. Salek bi vî halî derbas bû. Niha jî çavê xelkê Çiyayê Kurmênc li vê sala nû ye ku derî li ber çareseriyê bê vekirin û bikaribin ji jiyana derbideriyê xelas bibin.